بینەرانی بەڕێز و خۆشەویستی کوردستان 24 سڵاوتان لێبێ، زۆر زۆر خۆشحاڵم بە دیداری ئێوەی ئازیز شادەبم. ئەمڕۆ دیدارێکی زۆر تایبەتمان هەیە لە کوردستان 24، میوانداری کەسایەتیەک ئەکەین کە بە درێژایی ژیانی بە هونەرەکەی خزمەتی گەلەکەی کردووە. هونەرمەندێک کە کارەکانی ناونیشانی ئەو هونەرمەندەیە، بە درێژای ژیانی خزمەتی گەلەکەی کردووە، خزمەتی چاند و هونەر و کەلتوری گەلەکەی کردووە، ئەویش هونەرمەندی گەورە مامۆستا شڤان پەروەر. مامۆستا بەخێر هاتی. بەرخودار gelek spas dikim gel cenabê te ev roj ev hevpeyvîn hêvîdarim bigihê hemû cîgehan ku em ê tiştê zor girîng bêjin û ez gelekî kêfxweşhal im taybetî li gel cenabê te bi programê be ku tu bi xwe jî hunermendekî nasra û berçav û hêja yî. Kurê bavekî zor hunermend e. Zor spas. Ewaleyî min zor rêzim heye û spas ji bo Kurdistan 24 jî ku vê xizmetê didin. Spas bo hemû kirêkaran û xebat û xizmetkarên Kurdistan 24. Kêfxweş Ya xwe bexêr bîn mamosta. Spas canê. زۆر سوپاس کە ئەم دەرفەتەت بەخشی بە ئێمە. سەرەتا ئەمەوێ بپرسم شڤان پەروەر بە زارۆکی چۆن بووە؟ زارۆکێکی عینات. عینات. هەر تشتێک حەز بکرا ڕاست بیتە وەک خۆ دکر. باوک عاجز دکر، دایک توڕە دکر، زانە وەک وا نەدکر. یانی جار هەی سەرێ خو دکرد دچû nav erdekî nerehet biya. Difikirî raman dibû berfireh, çi bikim çi nekim, em rewş ne baş e, em e xirab e, bo çi ve wisa nabe, nerehet dibû. Diçû nav cigeyekî bavik dihat digeriya ku diçû ve bizir bû têk çû, em e li kuî ve ya. Dayik qîriya dêşiya digiriya, bizir bû wenda bû, çi bû? Mar hey pê bigire, dûpişk hey pê bigire. Minalekî biçûk e, çi dike? Yanî min tiştê difikirîm wek xwe dikir. Zane. یەعنی شڤان پەروەر ببورە، یەعنی شڤان پەروەر هەر لە مناڵیەوە ئازاد بووە. ئازاد بووم و چالاک بووم. چالاک بووم من دەست ئاڤێر هەر کاری وی کاری فێر ببم. یانی زۆر زۆر چالاک بووم ڕاستی. لەبەر وی جی 11 ساڵی بووم خوێندنا سەرەتایی دروست کرد شوندە بە سەرێ خۆم چووم شار. چووم من جیگەش خور دیت خەبات دکرد خوێندن دکرد. یانی من تشتێک لە دایک و باوی خۆم قەت نەبێت. ئەوانە نەدخواستن ez biçim. Got tu şara tu têk biçi, wenda bibe, bizir bibe. Baba layê me be, neçe? Got em rewş qet nebaş e. Wisa tiştî ku ne ku civakê pêş dixin, civakê her şûnde dixin. Ev e dilê min nedibû. Min digot biçim dünyayeke modern fêr bibim. Xwendegeheke modern, xwendinek modern bikim. تۆ هەر ویستوتە زانیاری زیاتر بەدەست بێنی. بەلێ، یان دنیایێ ببینم، بەرفرەه ببینم. باشە مامۆستا، چۆن خولیای مۆسیقا و گۆرانی و ئەوە هاتە مێشکی تۆ؟ بەلێ، نها دوایی لە گوندێ me خوێندەگەهێک هەبوو، یانی چووم بۆ خوێندەگەهێژی، بەلام ئێمە هەر زۆر دخواست من علمی عەرەبی بخوێنیم، یان قورئان، مەولید، فلان بیوانم. باوکم زۆر عاجز بوو، دگۆ بخوێنێ، یا بخوێنێ، مەلە بێ. مەلە. گوتم بابا دکانم، یانی یەک مانگ دە قورئانیش بخوێنم، مەولودیش بخوێنم، مەلەتیش دکانم بکەم، پرۆبلەم چنە، بەلام تشتێک مە ژیێم بدە هەی لازم ئەز لوو بچم، بیا فێر ببم، گوهرتنێک چێ ببدم بدە، گوهرتنێک چێ جڤاتێ دە. ئەبە ڕەنگا بم خۆش نایێ، دزانێ؟ ئەو وسا ژی ئێمە چوون، یانی لە وارێ تاریقات و سۆفیتی و ئەم ببێژن مەسنەوی و زۆر تشت هەبوون. ئەدە وردە ژی موسیقا هەبوو. تەمبوور و دەفیش هەردەم هەبوو. تەمبوور و دەف هەبوو، زورنە و داهۆڵ هەبوون. گۆڤەندێ کوردی gelek nasra و navdeng و دەولەمەند بوون. ترە بێژم gelek grûpê موسیقی dihatin û diçûn li gunda digeriyan، li mala didaniştin müzik dikirin. Duayê xalê min zor deng xweş bû, bavê min zor deng xweş bû, bavê min bilûrek zor baş lê dida. Yanî dengxweşekî zor baş, civakbend bû. Dost heval rûdiniştin dihatin, dengbêj dihatin li yek û du kom dibûn. Ew çîrokên kurdî kevn weke Mem û Zîn, Siyabend û Xeci, Derwêşê Ebdî, Edula Elî Begê yî, ji we re bêjim Xezalê yî, Kirîvê yî, nizanim filan bîvan filan qehreman e, filan eşîr wisa kirî li hemberê dewletê wisa şer çêbûye. Yanî gelekî çîrok hebû li ser destan çêbûbû. Va destana dengbêj li hev kom dibûn. Ez jî minal bûm, biçûk bûm. Min diketim hêza bavê xwe de dadiniştim. Min li her guhdarî dikir. Dayika min digot wer xew bike. Saet dibû 12, dibû yek nediçûm. Min her guhdarî dikir. Roja di ew dibû wek çîrok di mejiyê min de rûdiniştin. Min distra wan. Ew ka tişt televîzyon nebû. Na na tiştê wisa nebû ne qurban tiştekî wisa nebû. Îca ema ke babî cenabet hunermend bûwe ew her pêlen star blood yanî her li bawko bû. Stara min bû bavê min yanî yanî stêra min bû. Û birayê min gewre zor deng xweş bû beriya Rehmeta Xwedê li miriyê we bi sala par emir da. Ew zor deng xweş bû. Mamostayê min ew bû, birayê min bû, kekê min bû yanî. Ez di nav civateke dengxweşî û muzikjenî û em bibêjin civata kurdî Kultureke dewlemend hebû layê me. Ê me hezî nedikirin bi zimanekî dî wek tirkî biaxafin ya vir de wê de yanî kurde kurdiyak zor baş hebû. Kurdiyak ji navçeya Mêrdîn, Amed û Ruha, Urfayê êsa jî wisa yê. Li wê layê me hîn bi zimanekî di dengnak her bi kurdî tête axaftin û yanî min Kanî bêjim zaravê Amedî layê min heye. Zane li li Urfayê wêdetir berfiratî ye. Gundekî êwe li Urfa bû ne? Yanî bi ser Urfayê ve girêdayî bi ser Swêrekê û Wêranşar, Swêrek, ser walayana ve ye. Bawket bawket starî to bû, êste to starî hemû kurdî. Em bi xizmetkarê hemû Kurd im. Yanî kêfxweş im îro miletê Kurd rastî miletekî gewre ye. Gava em werin wê meseleyê zane Mamosta Soran ême Kurd xwe baş nanasin. Rastî xwe baş nanasin. Çima? Birayê xwe re bêjim mêzekê dibêjin goreyê dinyayê Lêgerîn kirî li ser dîroka civata mileta gelan xelkan şahrezayî li ku derhatiyê dîtini gotini 5000 sal beriya zayinê yanî Îsa gotini şahrezayî li Sûmêran tê. Sûmêran li ku dijîn? Li xaka Kurdistan ta Belkî Basrayê ya Baxdayê levalayan jî yê kesînekî nedîtine ku gelo Sûmêrî Samî ne, Arî ne ya çi milet in hîn nedîtine. Zane? Belem dîtine ku li ser kevran beran nivisandine hîyeroglîf wek destana Gilgamiş. Gilgamiş dibêje min û Enkîdo çûne li hemberê Humbaba şerekî gewre kiriye, me Humbaba xistiye, me milet rizgar kiriye, duwayî Xwedayê ciwaniyê Enkî li min hez kirî, dil ketî min, gotî tu li gel min tu gel min bizewice, min qebûl nekirî, gotî tu Xwedayî xweşik î, her gel kê dizewice tu wan dikuje, duwayî tu yê min jî bikuje, ez navêm. Duayî gotî, her çi kesê tu lê hez dike ewî dikujim. Yan jî tu li gel min zewac bike. Kî Enkîdo biraderê wî her baş e, nexweşiyakê pê dixe, berew berew Enkîdo dimire. Kî Gilgamiş li ser dibêje, Enkîdo çawa bimire, eme mirin çî ye? Min gerek li dermanê mirinê bigerim, li ku bi bibînim da ku mirin nemîne. Belem diçi Yanî zor bûyer li serê wî çêdibin, zor serpêhatî çêdibe, hemberê şêra şerê dike, hemberê niza çi. Em hemû ser bera nivîsandinê este. Yanî destan, destan hinekî jî mîtolojî nikane bêje wele çi derece rast ya ne rast belem heye. Çûyî da dibe yekî nav Utnapîştîm dibe Utnapîştîm nîv xwedayê. Gel wî dibê tu çonî tu wisa dimînî tu namire. Dibêje ew wextî de xudayan hatin ser hev û dibêjin biryar dan got dinya însan zor çêbûn û însan zor xirab in gerek em vana hemiya bikujin. Çi bikin firtinakê çêkin. Mesela Nûh hey Nûh. Ew çîroka Nûh li Gilgamiş derbas dibe. Mîtolojiya Nûh çi derecê rast e ne rast e ew xuya nake. Ew diçi ba Pûtna piştîm dibê min li Xudan guhdarî kir, ew înan na nav Xudayê, Xuda hemiya, hat got Xuda hemû hatin ser hev, gotin Enlîl û niza Samas û nizam kî û kî hemû va Xudayê her yek yê tiştikî ne, hinekê ciwaniyê ne, hinekê binê erdê ne, hinekê bahozê ne, hinekê rojê ne. Hatin ser hev dike dinyayê têk bibin haya te bibe çi geştiyakê çê bike xilas bike cana jê. Min jî wisa kir can jê xilas bûm duayê hatin poşîman bû xuda hemû gotin tu jî nîv xudayî yî. Belem tu gerek her her deh sal têkeve binê deryayê li wê gîha key wî gîhayê bibînî bixwe ta ku tu ciwan bimînî. Li Gilgamişê re dibêje here binê ewê wî gihayî bibîne. Li lay Someriyekان بڵێین لە خاکی ئێمە 7000 ساڵ لەمەو پێش بەلێ ئەم چیرۆکانە گوتراوە. من دبێم چ ببێژم li wê dest pê dikin ne wisa li ser vî xakî ye. Aha. Piştî Sumêra Akadî tên. Sargon jî çîroka wî li ser hieroglîf bera heye. Piştî wî Babîlî tên. Piştî Babîliya Aşûrî tên. Lê belem li heman dema Gûtiyê hene, Mîtanniyê hene, Subarî, Xeyrî, Neyrî, Tatê, Hattî, Hîtît. Derketî piştre Hattî, Hîtît, Înd û Ewropî ziman deng dikin em Kurd in. Ev e Kurd in. Li salê 2350 beriya Îsa dest pê dikin. Ta 1350 Hîtîtî dijîn li gel Fîrewna şerê dikin. Ramsesê dû, Mitewaliyê dû şerê dikin. Duayî li Kadeşê peyam peyama aştiyê datînin, dibin biraderê hev. Êsta ew peyama aştî li Yekîtiya Netewan li New Yorkê li jor e. Gava tu dikevî hundir beriya her kesî ew xuya yê. Ha derketî ku Hîtît hatî Hîtît Kurd in. Xwestim çi bêjim? Yanî li dîrokê binêrin ev e Sûmêrî çûn, Akadî çûn, Babîlî çûn, Ewîdî çûn. Belem em roj Kurd hene. Baş em Kurd li ku tên? Min xwest vî bêjim yanî Kurd dîroka xwe baş nizanin. Yanî Kurd xudanê vî cîgehê ku li dinyayê yekim car şehrezaya zor gewre çêkirin dane dinyayê. Baş e mamosta min yek pirsyar heye. Yanî Kurd ئەو هەموو نەگبەتیەی بەسەر کورد هاتووە بە درێژایی ڕژێمەکان کە دژایەتی کوردیان کردووە بەڵام کورد هەر ماوە و هەر دەژمێنێ ئەی سری ئەوە چییە بەڕای تۆ؟ کورد خودانێ چاند و هونەرێکی زۆر گەورەیە، زۆر دیرۆکییە، زۆر رەسەنییە. یانی تو گava bawer bike meselen bibêjin çîroka Hezretî Mûsa piştî Zerdeşt e. Dewra Kuroş tê Babîl û Asûr dixîne zor Îsraîlî li destê wan in. Îsraîliya azad dike dişîne welatê wan. Hinek li wêrê dimîn, hinek diçi wê. Wextî de cîgeyê perwerdê û leşkerî zîgurat hebûn ji dewra Sûmêriyatê. Evana şêweyê zîgurata dibin Îsraîl, piştî wî Mûsa derdikeve. Yanî dixwazim bêjim ku nasîna Xuda jî li Zerdeştî dertê ew jî Kurd in. Yanî ne ku Kurd miletekî wisa li her kesî fêr bûye. Duwayî eh Îslam derdikeve, heger bi zorê be, heger bi xoşewîstiyê be, Kurd qebûl dikin. Eşê eşê Kurd fêrî ewanî tirî kirdibe. Fayê fêrî wan kirdiye. Kuroş eslî Kurd e yanî Kuroş ne Faris e. Eşkanî ye. Bavê wî Eşkanî, dayika wî Medî ye. Mandara Medî ye. Yanî Kuroş Aşûrî û Babîlî û ewana hemiya tîn û xwar Îsraîliya azad dike. Hel li ser mêjû. Yanî cenabit gelek şarezayî lê mêjûy gelî Kurd. Yanî li ser. خانمان، لەسەر ژنی کورد، ئایا ئێستا ئازادترە یاخود جاران ژنی کورد ئازادتر بووە؟ یانی وەکو وەکو تاکێک. ژنا کورد. یانی ئەوەی کە ئێمە بیستوومانە کە ژن سەرکردە بووە. بەلێ بەلێ. ژنا کورد di jiyana kurd de rolê zor gewre lîstiye. Min behsa Mandana kir, dayikê Kuroş. Belê. Keçî Astiyagî yanî xanedanê Medyayê duwayî bû, hîn faris nebûn. Faris bi derhatina Daryûş tê holê. Zane? Yanî êsta em behsa tarîx û ewa dikin belem li gel wî felsefe çi ye? Em e zor girîng e. Em hunermend in rast e, belem huner di huner de zor tişt heye. Heger mirov dîroka û felsefa û civata û û rastiya nenase mirov neşê hunerê baş bike. Hunerê baş di têgihîştinê de ye. Gerek miletê xwe di her warî de em şiyar bikin, fêr bikin. Fêrgînî miletekî derdixe zelaliya têgihîştinê û dibe komarî, dewletî. Te behsa mesela jinê kurd, jina kurd kir. Bêzek tiştekî pir xweş bêjim. Pir kes ferq neketin ferqiyê. Ê me dibê jin ne, jîn, jin, jiyan. Jin, jîn, jiyan. Ne wisa? Me divê jiyan bi jinê ve girêdayî ye. Min 10,000 li bavkê xwe min bêtir li dayikê xwe hez dikir. Dayik serê her tiştî ye. Bibhure, dayikî Kurd zor zehmetkêş e. Rast. Zor. Em ê sûcê mêrê kurdî hîn feodal e. Mêrê kurd tê nagihîşt ku li jinê çêbûye. Baş e, Ew jin dayik e û tiştekî din zor girîng bêjim. Mesela mêrek bo ji dayik bo jina xwe dibêje kebaniya min, kebanî. Ji jina malê re dibêje kebanî. Okey. Di dîroka me de gava meselê Alman dibêjin Kaiser, Königin, Îngilîz dibêjin King, Queen, ne wisa? Ereb dibêjin Melîk, Melîke. Hinek dibêjin Kral, Kralîçe dibêjin. Baş Kurda çi gotiye? Şa û şajin. Şa û ew ev Farsî belkî. Kurda gotî Keysan û Keyban. Keysan mêr e, keyban jin e. Okey. Ê me digotin kebaniya min, kebanî li ku tê? Yanî keybanî. Keybanî. Yanî mêrê kurd ji jina xwe re gotiye melîka min. Tê gihî çi dibêjim? Yanî jina kurd di tarîxê de rolê zor gewrê lîstiye. Li bîrim tê pîra min li kalê min zortir xwedan deseladarî bû. Ew ê her gotina wê çi bikira wek wê bû. Ew ê ji konî de tê, ji berê de tê. Di kurda de qedr û qîmeta jinê her gav bilind e. Belem edeta ereba me şûnde xist. Ême hatî gorra. Û êsta jî wisa ye. Baş e yanî yanî ême li gel wê ke li mêjûyî xoman yanî mêjûyî xoman baş nazanîn. مێژووی دایکەکانمان و خوشکەکانیشمان نازانین چۆن بووە. بەلێ ڕاستە نزانن چ بووی نا یانی di jiyana civata de mileta de heger jin ne li cîgehê rastiyê û têgihîştinê be ne li cîgehê azadiyê û helwesta xebat û xizmeta civatê be ew civat şûnde ye ew civat sosyal nebûye Sosyalîzasyon, kultîvasyon bi pêşketina jinê çêdibe. Jin ne li gel civatê be, mejî têk diçe, fêrgîn nabe, fêr nabe. Jin natwane xwe biparêze. Şeref tenya ne ya jinê ye, şeref ya jin û mêr e. Şeref bêtir mêr dide, mêr jinê bê şeref û bi şeref dike. Ev e zor girîng e mirov bêje tu zani zor girîng e. Mêr her bi çavê birçî dibe jinê jî têk dibe. Ê gihîşt Ereb êsta. Ereb tedî şevê xwe li xwe dikin xwe dimeşin jina wan jî wisa girtî bi çîpê reş û li pişt wan e. Dibînî çi civat e. Eger petrol nebe gaz nebe û têk çûne. Baş e mamosta Şivan. Zane? Ême çî bikîn? Yanî gelê Kurd çî bikat? بۆ ئەوەی کە ئەو فەرهەنگە جوانەی کورد کە لە کۆندا هەبووە، مەسەلەن ئەو respect ەی کە ئێمە هەمان بۆ بەرامبەر بە بە ژنانی خۆمان، چۆن وا بکەین کە بگەڕێتەوە؟ ئا، نها دەولەتا نیشتمانی لە ئەوروپا برۆنەسانس و ڕێفۆرم حەرەکەتێ پێشکەتنێ نە ئەوروپا پێشکەتیە. ئەوروپی لە هەر هێلێ ژیانێ وسا پێشخستن نوژەنی یانی ڕۆنەسانس دبێژێ. گوتنێک فرانسی ڕۆنێسانس تێگەهیشتنە پێشکەتنە یانی دوارێ پەیکەرڤانی دە دوارێ هونەری دە هونەری مزەکی وەک بەتۆفن مۆزارت مەسەلە یۆهان سەباستیان باخ یە پێشن ئەو پیانۆ ئەو سۆڵفەژ و تشتێ وسا دروست کرد بەرێ تو نەبوو دروست کردن هونەر دە وسا سەمفۆنیە perfect دەرانین کە هەموو دنیا ئیسۆ سەروان دخوینێ یانی لە کەشفێ دنیایێ لێگەرینێ دنیایێ مێزەکە ئینگلیزا ئەمریکا کانادا هەموو کرن ئینگلیز ئیسپانیۆلا لاتین ئەمریکا هەموو ئیسپانی دەن دکن پۆرتوگال هەوقە چوو چونکە 10 ملیۆنن بەلەم برازیل 200 ملیۆنە پۆرتەگیزی دەن دکێ ئەنگۆلا مۆزامبیقوان هەموو پۆرتەگیزی باکوری ئافریقا بە فرانسی. کۆڵۆنی ئەوان بوون. کۆڵۆنی یانی دەرکەتن دنیا ڕۆنێسانس لە وان وزا کرد نوژەنی کرن هەق دا ئینسانا بەرەو بەرەو نێزی دەمۆکراسیێ بوون. دەمۆکراسی ناسینا مافێ مرۆڤێ فەرق ناکە ژنێ مێرێ فەرق ناکە بۆ هەردویا هەردوژی ئازاد دبن بەکو هەردوو ئینسانن هەردوو ژە هەڤن بێ مێر ژیان نابێ بێ ژن ژیان نابێ ها هەردووێک هەبێ وەک هەڤ بن گەرەک. Civata me jî gerek wê guhertinê bike. Civata me nikane ille wek ereba bike. Be tişkê xirab e. Tamam e. Em nêzî ereba dijîn. Erebekanî jî heyane zor modern in, zor. Ew jî belê belê. Însanî yanî qedr û qîmetê însana bête zanîn. Em nabêjin ereb pîs in xirab haşay wan. Ne tirk jî ne, êdî jî ne. Tenê em kurd dibêjin mafê me bin kirine. Bila rêza me bigirin. Rêza me yî civatî û însanî, miletî û welatî bigirin. Mafê me jî heye em wek her kesî azad bin. Ev ez pêwîst e bo her civatê. Civatek li ser yekê be heger azadiya wan qebûl neke ew civat jî ne azad e. Zanê her ku ereb li ser me seyteretiyê çêbikin ew jî ne azad in. Tirk jî ne azad in. Faris jî ne azad in. Bawer bike. Zor ewe heye دەڵێن یەعنی ئەو وڵاتانە گەر بکرێت بیانەوێت بە ئاشتی بژین ناوچەکە ئارام بێ دەبێ حەق و مافی گەلی کورد بدرێت بۆ کە گەلی کورد بە ئارامی ژیا ئەو ناوچەی هەمووی یعنی بە ئارامی دەژی. ئاخ ئەرد یانی ژیانە مرۆڤا سەر ئەردێی نەوسا ئەها خودا چار تشتێ زۆر خۆش دانە مرۆڤا گەرێ مرۆڤ پێ سپاس بکە هەردەم بێ سپاس خوداش دە تە خۆش دایمە ئێدی خودا تو چ ڕەنگی دبینی paganist deist theist یان جی تو atheist یا تو چ شێوەیی ئەوە ئینسان چەشی چەشی دن ئەوە گۆری ئەوێ مەرڤایە چ ڕەنگیە بەلەم قوتێک هەیە تو وێ قوتێ خودا دبینێ لە هەر دەڤەرێیە نە لە جیگەیەکی نا ئێستا ئەز برای خۆر تشتێکی بێژم دنیا وسا globe نە وسای دنیا هەر تشتیش هەر لایدە دکشینە نە ئەنەرژی دکشینە ئەگە ئەنەرژیا دەر نەکشینە ناڤا خو وێ بتەقە وێ خراب ببێ بەک وێ ئەنەرژیە قوتێ دکشینە نەوسا Tu niha çi rçekî radike teq dikeve. Ew kêşa dinyayê ne wisa? Gravity. Ha li her layê dinyayê bi kêşa wê însanê vê rê wisa ne. Êsta ême em li vir in serê me wisa yê belem em divê qey vê rê ezman e. Vira esas wisa yê. Yê li vê rê wisa ne, yê li binî jî wisa ne. Hindek delên erz text e, ew tiştekî wiha heye yanî. Ew kevnî ye. Yê binî jî jêr ezman dibînin. Îca yê li vê rê dibê Xuda li vir e, yê li vê dibê Xuda li vir e, yê li vê dibê Xuda li vir e. Zanî? Lê em dibêjin Xuda Xudanê her tiştî ye. Me di dîn de jî dibê wehdel vicûd. Pêxember jî wisa gotî, Wehdel vicûd. Jê pirsîn û gotî, Te Xuda dîtî çawa bû filan dibê? Ha, Xuda dîtin çawa yî? Ereba hinekî pir ew kirine, mubalaxe kirine, wermandine. Zane. Çawa pêxember çû ba Xuda rûniştî nizam çikê gotî na ba pêxember gotî na na Xuda çûn û hatine hebûne tunebûne agire ronahiyê dariyê çi heyê rengê her çi dibîne Xuda ew e. Pêxember ve gotiye. Ew çar ştê ki Xuda dawêtî û ême em ê şukranî bo kîn çi û çi ye? Hemû bi a dest pê dikin. A mêzek zimanê kurdî çendî xweş e. Bi a dest pê dikin. Ax, av, hewa, hewa hinek lê ewayî navê wê ye û agir. Hemû bi a dest pê dikin. Zimanê kurdî wisa dewlemend jî Tu li tiştên nava hewayê de digerin hemiya bi bê dest pê dikin. Dibêje ba, baran, bahoz, birûsk, berq, befir. Her erebî pirs bipirs ka wisa yî ne wisa yî. Di tirkî de jî ne wisa yî. Tirkî dibêje yağmur, dibêjin rüzgar. Bi erebî jî dilen matar bi baran, felc bi berf. Rengî rengî kurdî bine. Her tiştê rengê hev. Zimanê kurdî xweş a. Ya, her tiştê rengê hev de bi yek tîpê dest pê dikin. Mesela tiştê bi tamî dibê tûj, tirş, tal, te got erê. Yanî rengê hev de dest pê dikin. Şor, şîrin rengê hev in. Yanî Kurd fêrî vî tiştî bibin, dizanibin xudanê çi kultûr û edeb û şehrezeya gewre ye. Li gor wî jî siyaset bikin. Zane siyaset jî nava wî ya de ye. Zane siyaset zanebûna dîrokê ye, civatê ye, felsefê ye. Gerek her siyasetmedarek baş dizanibe Sokrat kî çi kiriye. Her siyasetmedarek baş dizanibe dîroka İslamê çawa ye, ya Xristiyanî çawa ye. Ya kevnariya Rojhilata Naverast çawa ye? Her çon Şivan Perwer. Kurd ji Kurd tê. Her çon Şivan Perwer dizanê Mozart û Beethoven çî kirdiwe. Siyasekarî jî debê bizanin ewan çi. Bizanin. Baş e mamosta, mamosta Şivan yanî ew roley hunermend heyetî her ewe nîye? Yanî rolî hunermend eweye ke ew ştane چۆن ئاوا ئێستا تۆ باسی ئەوە باسی زمانی کوردی ئەکەی باسی مێژووی کوردی ئەکەی باسی خانمان و ژنانی کورد دەکەی کە چۆن بوون ئەمە کاری هونەرمەندە کە بە سیاسەکانی بڵێ کە بە خەڵکی ئاسایی بڵێ وانە ئێستا ئەمە بزانم ئەو هونە ینی جیلی ئێوە جیلی ئێوە جیلی شوان پەروەر چۆن بیریان ئەکردەوە وە جیلی ئێستەی هونەرمەندانی ئێستا ئەوان یەعنی ئەوانیش هەمان بیرکردنەوەی ئێوەیان هەیە یان شتەکە گۆڕایە؟ جارێ نها جار هەیە مرۆڤ لە پرۆگرامێ وسا گفتوگۆ و هەڤپەیڤین و تشێ وسا مێزە دکن ئینگلیزی دە ترکی دە زمانێکی دی دە مرۆڤێک دانی پرۆفسۆر پرۆفسەی بایۆلۆگیە بیۆلۆگیە. Yek jî danî yê îslamî yê. Quran xwendey her tiştî bi zimanê Quranê dibêje. Ew ê dî jî her tiştî bi zimanê zanistî, ilmî dibêje. Zane? Di meselê olî de, teologî de rindî xirabî heye. Rind, xirab. Yanî car heye ol tiştê baş tîne, car heye jî xirab tîne. Milet radiwestîne, mejî têk dibe, yanî mejî ditevizîne, nahêle berfireh bifikire. A dibê rêgaha Xuda ev wisa here. Belem ne rast e. Ew ne rêgaha Xuda ye. Hineka wisa tebîn kirî, dayî wê rêçê dû diçe. Ew li gor Quranê her tiştî şirove dike. Ew li gor ilim her tiştî şirove dike. Teologî yanî ol rastî û xirabî ye. Belem zanistî na ol rindî û xirabî ye, zanistî rastî û şaşî ye, çewtî yanî. Tu dibêje du cara du dibe çar. Tu neşê bêje du cara du sêy. Eve ilm e, zanistî ve ya. Vê carê yê rêga hemiya digirin zanistî ye. Zanistî rastiyê tîne ber te. Belem yek materyalîst e, yek îdealîst e. Tu li rêgeha îdealîzmê. Tu her diçû lê digeri. Tu lê digeri gava bû armanc û tu gihîştê dibi zanistî, ilmî dibe êdî. Tişt heyî tu qet nagihêyê. Ew diçe. Ewan hî ziyatır. Yê sisiya çi yê? Take kes e yanî take kes. Yê sisiya çi yê birayê xwe re bêjim yê sisiya çi yê? Rewşenî ye û kirêtî ye. Rewşenî çi ye? Rewşenî huner e, edebiyat e, peykervanî ye, ragihandinî ye. Ev heya tu çawa êsta tu hevpeyvîna dike porama yanî xelk dikane milet dikane zor tiştê baş li te fêr bibe. Lê tu çawa xwe ji bo vî tiştî amade bike, tu rewşen dike milet. Hunerekî dike, goranî dibêje, muzîka dike, muzîk rewşenî ye. Zane, heger hunermend di vî warî de dikane bi vana hemiya baş fêr bibe û di huner de kar bîne, ew huner dibe rewşeniya ku zor baş ku ziman xurt dike, kulturê xurt dike, îdeolojî jî xurt dike. Yanî Jean Jacques Rousseau, tu dizanî ne wisa? Jean Jacques Rousseau hunermendekî zor baş bû eynî wextî senfonî dinivîsand li gel Lucy. Pêşîn wisa dest pê kiriye. Pişt re ketî nava fîlozofî. Nûsîn. E, fîlozofî û dê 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 wisa bûyî êdî sîstema dewletbûnê daniye. La layekî Montesquieu, layekî Jean Jacques Rousseau. Yakobît Dest pê kirin êdî mesela têdî kraliyet rakirin êdî Louisê 14 serî jê kirin dû Robespierre û Danton û filan wan jî şerê yek û dû kirinê. Danton dikujin dû bi giyotinê dûayî Napolyon Bonaparte ew jî Pierre dikuji xel dibê çi dibe we dibê şoreş dixwe zarokên xwe. Şoreş zarokên xwe dixwe. Bo heta em sate dewletî niye. یانی کێشەکە خۆمانین، کێشەکە دەرەوەیە، کێشەکە ئەوەیە کە ئێمە یەک نین، چییە بە ڕای شڤان پەروەر چییە؟ نها helbet di her hêlê jiyanê de girhevî heye. Yanî girhevî nava hewayê de nebe, bahoz û baran û filan bîvan çênabe. Girhevî heye. Car heye germî û sarî hevdu tehemûl nake, tiştin çêdibe, berq dibin, bahoz çêdibe. Zane kesê fîzîker vî tiştî baş zanin. Zane fîzîsyen vî tiştî baş dizane. Xwe dwayî xwe dwayî welatîş yanî dewlet neteweş لە چی پێک دێ؟ لە خێزان پێک دێ، لە گەڕەک پێک دێ، لە عەشیرەت پێک دێ، لە یەعنی هەر لەوە پێک دێ لە دواجار. ئەرێ لە وان پێک تێ. ئەرێ milet ew e. Milet ew belem dewletbûn çawa çêdibe? Ev e mesele. Em behsa dewletbûnê dikin ha. Em behsa yekbûna miletî em dikin zane. Yanî ez dibêjim ku eşîr par û parçeyî li gor xwe ye. Eh di nava hemû civata de alman jî Dewlemend hene, feqîr hene û nizam çi hene. Belem sosyalîzasyonek çê kirine, qedr û qîmeta miletê xwe dizane. Mesela em vêjin kampanya Mercedes eger qezencê xwe salê seda ser det heştêyî didin dewleta xwe, businessmenê xwe qedr û qîmetê dewleta xwe dizane dibê ev dewlet têk biçi em min jî têk diçim. Jiyana min bi vê dewletê ve girêdayî. Li ber wî hawî kara min 80% bila bo welatê min be. Zane, kesê ku eşîr bi, axa bi, beg bi, çi bi, filan bîvan bi, kesê ku dewletbûnê bifikire gundê xwe jî dide bo dewletê. Wê bêje cenabê Serok Mesûd Barzanî, Kek Mesûd, ême li xizmetê ne, ka bêje em çi bikin? Çi dibû wê gavê? Kek Mesûd bêje netewekarî. Wexta şoreş dikin digon yan Kurdistan yan neman. Her tişt bo Kurdistan. Kurdistan çî warê Kurd e, miletê Kurd e. Miletê Kurd gerek bigihe azadiyê. Azadî çi dibe? Organîzasyonek netewî, netewekarî, welatî, miletî. Milet tevayî dewleteke dewleteke welatî ye. Zanê? Kurdistanî ye yanî. Ax û azadî serê her tiştî ye. Tu ola bigire, tu rêça ola bigire, merheba filana bîvana vana Kurdistanê xilas nake, ne mimkun e. Miletek nebû xudanê ax û azadiya xwe têk diçe wenda bûye. Bila kes bizanibe. Ola wan jî diçe. Her tişt diçe. Ev tiştê ez tikîştê têgihîştime, asmûnê min ê berfirehî têgihîştinî viya dibêje, yek dikane bêra tu rast nabêje. Bila werin em biaxafin, sohbet bikin ser her tiştî, em min amade me her dem. Zane? Li ber wî yanî pêşeroja miletê Kurd zor girîng e. Berê em huner dikin, li me dixwazin baba stranê xwe bêje, aşivan tu neşê strana êdî bêje ketî siyaset. Wele dikarim bi rojê sê gorenî çêbikim. Qet ne meselê ji min re. Hêsanî yanî. Destan jî çêbikim. Hunerî ji siyaset e. Belem herê herê. Yanî cano. Baş e mamosta bimbûre. Rewşî Kurd çon ebînî li dahatû? Yanî to geşbînît? Yanî ew dewletey ke li xewnî hemû Kurdêka heye. To bilê rojêk bête dî? Niha çi mesele heye? Dibêjin hat pêşiya te îxanetkar. Heyfa Kerkûkê şarekî kurdî ye rastî. Kî lê dijî jî mafê wan e, kurd ne dijî kesî ne. Turkmenê me hene, ereb jî hene, hemû birayê me ne, çav û roniyê me ne. Bila nebin dijmin bi hev re çi carî. Belem Kerkûk şarekî kurd e. Yanî gerek vî mafî binasin û her carê hinek tên bi serê kurda de viya tên tiştekî nexweş e. Kurd jî berfireh bifikirin, yekîtiya xwe bifikirin. Her kes layekî bikişînî û bê bo min nebû, wek min nebû xirab e. Ne baş e, çê nabe. Ey dahatûyî Kurd çon e? Dahatûyî ser bêjim. Niha dibêje tu ket nav îxanetê, tu heger îxanet hat hemberê te, tu jî nekevî îxanetê. Tu gerek îxanetê berteref bike. Tu ket nav kîn û nefretê, tu jî ne bi xudanê kîn û nefret, tu gerek çawa kîn û nefret berteref bike. Tu ket nav civata derewîna û derewa, tu gerek ne bi derewîn tê çawa derewa berteref bike. Tu yê bi sebir bi te çawa dibê tu bû xwedî mal û milk û filan bîvan û te wenda kir, Tu yê bi dû nekeve nek ax û wax bibê ez çawa nûve de dest pê bikim. Be ku jiyan her dewam dike. Tu qebûl bike ketinê bê hîvîtiyê tu qebûl bike tu têk çûyê. Tu yê qebûl nek tu yê bêjî hîvayê xwe wenda neke. Dîsa rabe. Miletê Kurd miletekî mezin e. Car hey radibe car hey dikeve ev e jiyan e gayet normal e. Ê me pêşeroja xwe şên bikin, ciwanên xwe, gêncên xwe wana baş fêr bikin, baş perwerde bikin li ku devera dinyayê bi, li ku devera dinyayê bi. Ê me organîzasyona çêbikin, organîzasyonê hunerî, dîrokî, edebî, biznisî, her rengî civata çêbikin, şên bikin. Eh! Îran, Iraq, Sûriyeyê, Tirkiyeyê nizanim kî yê. Babam ne dijminê we ne ya. Rêza me bigirin, em miletek in, mafê me heye. Ev e rewşa hûn li me dikin, hûn li xwe dikin. Hûn jî perçe û perîşan dibin. Nekin viya. Hê? Bila em hemû azad bin. Bêzeke Ewropiya derî vekirine, sînor rakirine. Tu serbest kanî Fransa, serbest kanî bi İngiltere, serbest kanî bi hemû cigeyî. Ya bila jî serbest biçim Îran, serbest biçim Iraq, serbest biçim her deverê ya. Federasyona deynin. Ême ji mirovîn wekû Ewropiyeka. İnsan bin ême. Mamosta Şivan. Êsta kincê min û te Ewropî ne, ne wisa? Bele. Ev kamera Ewropiya çêkirî, ne wisa? Bele. Aha. Ba çima mejiyê me yekî wek Ewropiya nabe? Êre bo çimekî nabe. Ewropa dewlet çêkiriye. Ewropa kultur pêşxistiye. Ewropa min kafir dibînin. Ev çi ya? Na. Ol jî rengekî însana fêrî jiyaneke xoşewîstî, merhemet, rengînî û başî dike. Ol ne ku însana ji hev biqetîne. Ne ku bê îxwan û nizam çî çi ye. Mamosta pirsyarekî pirsyarekî min heye. Rolî hunermend. لە دوای هەر کەوتنێک، ئەو کەوتنێکی ئێستەت باست کرد، یەعنی گەرەکە کە کەوتیت جارێکی تر هەستیتەوە، یەعنی ئێمە بۆ نمونە لە پیلانە شوومەکەی جەزائیر کە دژی کورد کرا، لە پاش ئەوە هونەرمەندان جەنابت یەکێ بووی لەوانەی کە ڕۆڵێکی زۆرت هەبوو بە گۆرانیەکانت، بە بەو چیرۆکانەی کە باست دەکرد لە گۆرانیەکانت. یەعنی حیسێکی نەتەوەیی جارێکی تر دایەوە بە گەلی کورد. Hunermend ebê rolî çon bê lew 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 لە لە لەو لەو کێشانە کە بە سەر میلەتەکەی دێ. یانی niha rewşa miletê Kurd ji ber ku ne dewlet e, ne serbixwe ye, ne weke welatên serbixwe. Meselen bêjin tu li reklamê Kurda digere dibîne Kurda mesele hunermendekî xwe nekirî reklama. Yê Ereb tînî dik reklama, yê Tirk tînî dik reklama dizane ber ku bi xwe ne bawer e. Emerîkiya reşik û spî anîne di nav wan de xwestine ewekê çê bikin ka kî baqil e. Reşik ber ku herga pelçiqîne û kole bûne û li xwe ne razîne û serberjêr in hergav gotine sed der 80 gotine spî baqil in. Spiya jî 100% gotî spî baqil in. Dibîne esas aqilê hemiya însanî yanî reş jî karin baqil bin, spî jî karin baqil bin. Karê aqiltir bê li spî. Ew e mesela ketinê yî dizane. Ve vê siyasiyê Kurda jî di wê rewşê de ne, ne tenê hunermend. Hunermend jî nava civata Kurd de temamî ne azad in, ne xwedan derfet in, mixabin. Mesela hunermendekî Tirk der konserekê dide, yekî naskirî şevekê de 100,000 digire. Yekî Ereb tê 200,000 digire. Yani hunermendekî Kurd hîn feqîr e, nikare 5,000ekî jî bigire. Berê hewî derfetê hunermend nînî ku kanibe stabilizasyona xwî serbixwebûnê deyne. Bes her dem mamosta li şikistekana hunermende Kurdekanin wayan kiriduwe wurey millet dîsan bilind ken. Belê ez dixwazim vî bêjim ji ber wê hewî hunermendê Kurd jî ketîne hinekî ketîne yê ketî nabi xudanê fikr û ramanê berfireh azad. Ega tu li min dipirsi ê min ez mirovekî bêar im. Înat im. Zane em min kesî ew nagirim, rêz digirim, belem wek wan nakim. Çi yê? Tişt hene difikirim dibînim şaş in, ne rast in. Zane li gor wê jî ez şirove dikim rewşê. Ew dikim yanî divê vî rengî de ez wisa nekim bila zirara min negihê milet. Zane yanî hunermend çi dibe bila bibe heke xwe tê bigihîjîne, pêşî xwe tê bigihîjîne. Ne bi koleyê ber destê kesekî huner serxwebûnê dixwaze. Hunermend gerek çi difikir rast bibêje. Tu dikan rêberekî hez bike pesna wî bide kêfa te jêr bê, însanekî baş e çêya wî bibêje, rêberekî, serokekî, ewekî, partiya ki xizmetekê dike tu kan rêza wî bigire, yarmetî jî bike. Belem jiyan rengîn e. Wê di nav Kurda de oldar hebin, komünîst hebin, sosyalîst hebin, lîberal hebin, konservatîf hebin, reng reng wê hebin. Tu yê çawa dikane vê kombînasyonê bide hev, ew e jî karê rewşeniyê û rêberê siyasî ye. Gerek dest bidin hev. Dest bidin. Gava te ji rêberekî siyasî re got, wellahî li gel te divêm biaxavin, tişt girîng hene, Te tiştek bibîne, rewşeniya te re rêz bigire. Ne wek xwe bike. Wêneyekî cenabit heye li gel cenabî Serok Mesûd Barzanî salî 1985 li Vienna. Belê. Em ê çîrokî ew wêneyê bizanim çi ye. Xuda yanî ne güzel vêrê bêjim yanî Kurdistan 24 ya jî min min ya kesa bikim. Ez bi rastî ya cenabê kek Mesûd pir hez dikim belkî pir dirust e. Însanekî welatê xwe miletê xwe hez dike. Cenabê kek Mesûd rastî ferqiyê naxe nava miletê Kurd. Bakurî bi başûrî bi rojhatî rojavayî bi belem problemê wan pir ji her layî de dijmin zor e. Ewî jî sala 85 xalê wî biraderê min î gelekî baş e Kek Doktor Sebah Zebarî telefon bo min kir têkiliyê me wisa hebû ez her sal diçûm Viyena min konser didan wisa têkiliyê me hebû silav bo wan jî biraderê min î gelekî baş bû Doktor İsmet bû kekê Pîrot bû yanî gelek kes Doktor Pîrot bû gelek car bû cenabî Serok Barzanî dibînî. Belê û got weley cenabê kek Mesûd hatî vêrê gelek dixwaze te bibînê rastî heke rewşa wî derfetê wî hebîya ew ê bihata belem te dixwazim got ser çavê min ez têm ev bû çûm cenabê cenabê memoste. Ewo bû Muhsîn Dizeyî bû, kurê wî Şêrwan li gel bû, hemû tê bîra min tembûra xwe girt û çû. Li gel daniştim mijara pêşî min dî jêr goranî got, ew jî gelek kêfxweş bû. Weke wisa têkiliya me yî nêz de me bi şexsî yek û du dît gelek kêfxweşhal bûm, baş bû yanî min jî meraq dikir wî bibînim rastî. Mamosta Şivan hez me kird zortir danîşîn pêkewe. Cenabت قسەکردن و ئاخافتن لەگەڵ جەنابت کۆتایی نایەت. زۆر زۆر من عەسەبی کردم. زۆر سپاست دەکەم ماندوومان کردی. هیوادارین جاری تریش هەبێت هەر بیتە کوردستان 24 و میوانداری تر هەبێت. زۆر زۆر سوپاست دەکەین. ئەردی هەنێکی موسیکی وەرن نەوسا. ئەم جارەیان ئاوا. خۆشێنێکی لێ بدەن خۆش دەبێ تژی هونەرمەندێکی زۆر باشە ئەم زوو دە هەڤدو دناسن و کوڕێ باوێکی هونەرمەند زۆر باش سلاف و رێزێ من تو باش دکە جانۆ گەرەک ڕاگەهاندن ئێستا ژیانە مرۆڤا دە جیگایەکی زۆر گرینگە وەک خوندەگەهەک هەر ماڵێیە چەندی پرۆگرامێ باش ببن هەو خواسی فێدا ملەتی چێ دبێ، ملەتێ کورد ملەتێکی مەزنی گەورەی بلا چ کوردەک بێ هیوا نەبینێ بێ هێڤی نەمینێ چ جار کەتن هەی ڕابوون ژی هەیێ جار هەی مرۆڤ تشنا وەندا دکێ تو لە ڕێگایەکی چ قەزاکێ دکێ تو نزانێ چ تێ پێشیا تە بەروێ هاویژی هەر گاڤ هیوا خەبات خزمەت و چالاک بە مرۆڤ. هەر بژیت مامۆستا زۆر زۆر سوپاس. عەزیزی منی. زۆر زۆر سوپاس کە هەتا ئێستا لەگەڵمانا بوون تا دیدارێکی تر بەخواتان ئەسپێرم خواتان لەگەڵ.